Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayê biromet. Ez dixwazim îro ji we re bi çend deqa behsa rewşa misilmana û metod û menheca misilmana dayê pêşa xwe roja ku îro em tê de çend grûp çend çeşît grûbê misilmanan heye. Carna em sosyal medya civakî em carna bi zindî weşanê dike, carna vîdeo bela dike. Li binê weşanê me gelekî îftira, boxtan, em bi êrişê me tê kirinê tiştê ku me negotî her wekî me gotî dike sûyê me. Ji ber wî her wekî em hedîsê pêxember ji binî de red dikin, tu hedîsekî pêxember qebûl nakin, pêxember eleyhî selatu weselam qet qise nekirî dereqê îslamê de. Ew hinek însan me wisa dixwazin nîşan bidin dilê wan ê genî, fikra wan a genî ji ber ku ew ê wan tune ye, ilmê wan tune, zanîna wan tune, lêkolîna wan tune, lê dixwaze çamûrê bave me, dixwaze me xera bike, dixwaze me pîs bike bi gotin û virê, gotinê derew û boxtan û îftira. Bala xwe bide îro li qasê ku me ji Îslamê fehm kirî, ji Misilmana fehm kirî sê grûb Misilman di Rojhilata Navîn heye. Grûba mezin a ku cemaet û terîqet e, di merkeza vana de xurafa heye, bîd'e heye, menakibên arifîn heye, kerametê şêxa heye, gotinê ulema heye. Merkeza vana de ev heye. Quran tune ye. Quranê carna ji bo xatirê teberikê dixwînin, ji bo xatirê nimêj dikin dixwînin, ji bo sewabê qezenc bikin hinekê wan dixwînin. Hedîsa hetanê hedîsê zeîf hebe bi hedîsê rast emel nakin. Lewra hedîsê rast sehîh li dijî wan xurafe û bid'e û şirka ku ew ji misilmanan re layiq dîtiye Ku heta av rast şirkerê nî piraniya terîqet û cemaeta hedîsê rast û sehîh bi kêrê wan neyê, hedîsê zeîf heta hebe serî hedîsê sehîh naxe, eger hedîsê sehîh hebe bi kêrê wan were wî jî digire. Lê di eslê wan de di merkeza baweriya wan a em bivê îslama ku li diparêzin xurafa, bîd'a, menakibê arifîna, kerametê şêx û weliya ye. Ava grûbekî, grûba mezin îro li nava misilmanan de ev hene. Grûba duyemîn a em bivê a duyemîn vana piranî ji xurafa dûr in. Lê di merkeza dînê ku ew pêşkêşî xelkê dikin, hedîsê ku tê gotinê pêxember gotî ew di merkezê de ye. Quranê nagirin navendê, hedîs merkeza wan hedîs e. Belê Quranê dixwînin, Ayetê muhkem, ayetê rast û durist hebe jî, wî li gora hedîsa ditewînin, şîrove dike, divê hedîs tefsîra Quranê ye. Evan însanana bi piranî fikira wan, ramanê wan ew ku xelk pesnê wan bide, medhê wan bike, wey ji xwe alimê mezin e, yanî armanc û hedefa wan a yekem xelk ji wan razî be, ne Xwedê Teala. Ê terîqeta jî armanca wan a yekem ne Xwedê Teala ye. Armanca ev ê duda jî armanca wan xelk ji wan razî be û li gora daxwaz û fehm û firaset û em bivê hisiyatê, hestiyariyê însana, pejn û duyguyê însana qise dikin. Ewana hedîsê digirin merkezê, Quranê li gora hedîsa şîrove dikin, dibêjin hedîs tefsîra Quranê ye. Eva şaşî ki di vir de mezin heye, hedîsê Pêxember eleyhîsselatu weselam ew ê ku ew dibêjin tefsîra Quranê ew hedîsana ne hedîsê Pêxember e. Hineka li ser navê Pêxember nivîsandî, kom kirî, di Buxarî de heye, di Muslum de heye, di Tirmizî de heye, di temamê kutubê site de heye. Digel hedîsê sehîh, sehîh ev hedîsê mewdû, xerîb, nerast ev jî tê de henin. Ev grûba duyemîn merkeza wan a dîn hedîsê Quranê li gora hedîsa şîrove dike ne ku hedîsa li gora Quranê şîrove dike. Tişta ku em li dij derkeve vî grûba duyemîn em divê ew hedîsê ku hûn divê pêxember gotê ne hedîsê pêxember e. Yekê li ser navê pêxember çêkirî lewra ew hedîsê ku hûn behs dikin 100% zidê Quranê Merkeza dîn Quran e, eslê dîn Quran e, gotinê pêxember, ê sehaba, ê îmama, ê temamê katib û nivîskarê ku kitêb nivîsandine, eger li gora pîvanên Quranê, li gora. Menheca Quranê bi rast e an na rast nina. Ava jî grûb grûba duyemîn e. Grûba sêyemîn ez jî xwe ji wê grûbê hez dikim hesab dikim. Em Quranê digirin merkezê. Merkeza dînê Îslamê Quran e. Lewra Xwedê Teala di Quranê de divê me tiştekî ji we re di mesela dîn de di Quranê de tiştekî me kêmasî nehiştî. Gava divê El-yewme ekmeltu lekum dînekum divê me îro nigê dînê we temam kirî dexisî kemalê êdî îhtacî bi qural û qaîdeyê din tune ye. Belê pêxember qise kirî, belê îmaman nivîsandî, belê sehaban nivîsandî qise kirî. Ew qisedanê wana Divê di merkeza vê Quranê de be, ziddê vê Quranê nebe. Ême em Quranê digirin merkezê û pêxember û hedîsa û ulema û îmama li gora Quranê em nas dikin. Ne ku em Quranê an jî pêxember li gora hedîsê 150 sal dû re hatê nivîsandinê wan pirê wan ne rast e, mewdû e, xerîb e, heta pirê wan îftira ye. Em bivêjin em pêxember li gora wî rast nakin. Em pêxember li gora Quranê nas dikin. Ji ber vê ya divê em vê ya bizanibe ku gava însanê ku tê li ser me qise dike, derbarê me de qise dike, li sosyal medyayê li binî vîdeoyê me dinivîsîne, hûn îftira li me dike. Em hedîsê pêxember qebûl nakin. We ne Xwedê li gora vê Quranê nas kirî. We ne pêxember li gora vê Quranê nas kirî, we ne sehabe li gora vê Quranê nas kirî, we ne mu'min li gora vê Quranê nas kirî, we ne muşrik li gora vê Quranê nas kirî, we ne tewhîd li gora vê Quranê nas kirî, we ne şirk li gora vê Quranê nas kirî. We li ba we qîl û qalê di tarîxê de çi hatê muqedes e. Yanê ez tim divêjim, ev 20 salê vî divêjim, Qismê hinek ku mela û xoca bi qasê metnê erebî bawer dikin, eqas baweriya wan bi Quranê tune. Belê Quranê dixwînin divê bawer dikin, lê Quranê wan neqlê erebî, wan metnê erebî ku li ser navê pêxember hatê nivîsandî dike pêşa Quranê. İşte problem, pirsgirêk di vir de ye. Hûn divên çi bira bibe? Merkeza dînê me Îslam û Quran e. Ji viya wê de gava em rûa çû huzûra Xwedê Teala dê Xwedê Teala li bira me de hukum bike. Ez viya dibêjim wekî dinê ne hûn dikarin ewê xwe binivîsîne. Ew ayetê ku hûn dinivîsîn hûn pirê wan jê fehm nakin, hûn şîrove mane dikin, hûn rast mane nakin ji ber ku ji ber wê nerastbûna we didin nîşandan ku haya we ji nukteyê Quranê, ji ji zanîna Quranê haya we tune ye û hûn Quranê şaş şîrove dikin. Heta carekî din bimîne di xêr û xweşiyê de.